Hisên Qaîdî, berpirsê Ofîsa Rizgarkirina Kurdên Êzîdî li Ofîsa Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ji Rûdawê re got, Hejmareke zêde ya revandiyên Êzîdiyan di nava Kampa Hol de hene. Hisên Qaîdî got, Ew pêşbînî dikin ku hejmara wan nêzîkî 400 kesan be. Gelek ji wan dema ku hatine revandin zarok bûne. Lê piştî revandinê bi neçarî, ji mecbûrî navê xwe û ola xwe guhertine. Yanî DAIŞ'ê nav û ola wan guhertiye. Her wiha dibêje ji ber ku nav û ola wan kesan hatine guhertin, ew di naskirina wan de, di anîna wan de jî gelek zehmetiyan dibînin. Piştî têroristê DAIŞ li Iraqê û li Sûriya wekû di nav bajêra de şêweyekî çekdar nemayîn, me do hindek dosya vekirin. Êk ji wan dosya dosyaya bajarê Mûsil bû, êk ji dosyaya Kampa Holê bû. Gelek dosyayê dî me vekirin bo hindê ku em bizanîn ka mesîrê wan kes û karê me ev ê heta niho di jiyan de me li kê derê ne. Bo me diyar bû ku jimareke zor heta niho li Kampa Holê li Rojavayê Kurdistanê nav kampê de wê tên. Dîsa belkî li welatê Iraqê jî li nav kampê Hol de ew kampa taybet e bi xêzanê têroristê DAIŞ'a ve. Nêzîkî 60 70 hezar kes di nav kampê de heye. Belku reqemeke sed sedê nebit bes em teweqe dikeyn heta 400 aşib belkî di nav kampê de hebin zarok û jin. Taban ji wan şik jimarek zor zarok bûn ew zarok li wî wextî temenê wan kiçkok bûn. Navê wan wê hatiye guhartin, zimanê wan wê hatiye guhartin, eynê wan hatiye guhartin. Ew zarok ne nizanin ew kî ne. Ev şik zehmetî ku di vî babetî jî de heye. Artêşa Sûriya Azad ragihand ku hêzên wan 70,000 hebên kaptagon yên muxedîratan in yanî li navçeya Tenef girtine û şewitandine. Ebdulrezaq El Xidir berpirsê Ofîsa Ragihandina Artêşa Sûriya Azad ji Rûdawê re got, Qaçaxciyan dixwestin hebên kaptagon bi qaçaxî bibin Urdunê û welatên din yên Kendavê. El Xidir dibêje, di nava mehekê de ev sêyemîn operasyona wan e li dijî qaçaxciyên hebên hişbir. Ev dîmenên hûn dibînin taybet ji Tenef ji bo tora medyayê ya Rûdawê hatine şandin.